Pîrozbayiya wan bû و bo hindê bû em navê hikûmetê destxweşiyê li wan bikin, bêjîne wan ew teqdîra me yekcar zor e bo ev xebat û mandûbûn û ev berxwedana çendîn çend heyv e wa bi rastî li çiyayê Şingarê kirî û zor zor pê ve mandî bûn û em pîrozbayiyê li wan bikin û û spas û teqdîr û rêzê di hikûmetê jî bigeynîne wan. Ya dî seredana me Bo bo mezargehê Şerefeddîn peyama me ye bo birayê me yê Êzidî, bo xwişk û birayê me yê Êzidî em bêjîne wan. Em wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê me teqdîre hey û em bi rastî em têdigehîn ew birînê kûrêt wan ku ev ê ev tişt e. Bes elhemdulillah li netîceyê xebat û mandîbûna va qehremana ev ev mentiqe hemiye hatiye azadkirin û em destxweşiyê li wa qehremana dikeyin ew ê ku bergirî kirê û nehêla ev cihê pîroz bo Êzidiya bikevîte destê DAIŞ'a. Tebîî me behsê hindê kir ka piştî merhela Pişt vê re ew merhela dî bû mesela avedankirinê, mesela gehandina xedemata we dirustbikûratî em me behs girt gel îdara mentiqê ka dê em çawa bikarîn mesailêt îdarî bo xelkê mentiqê berhev bikeyn bo hindê înşallah li merheleyeka dî piştî azadkirina Şingarê bi temametî xedemat vegerên û jiyan vegerêt û xelkê me vegerête ve ser cih û milk û malêt xwe. Ekîd licanêt hikûmî dîsan dê seredanê ken ev e yanî ne bi tenê ez piştî min dê licanê diyêt hikûmî ji seredanê ken. Mesela me ew e ew tiştê mumkîn bibît bo qerebokirina xelkê deverê û vegeriyana wan û destpêkirina jiyanê tekîd ew em wekî hikûmet ew tiştê li ser me bîtin û lazim bît em dê keyn. Me lucneya Bo vê meselê lucne me ya teşkîl kirî û lucne du wezîrêt kabîna hikûmetê beşdar in û dige hindek ev xelkê şahid ev karesat şahid ser vê karesatê û cihûdêt me wekî hikûmeta herêmê berdewam in. Çunkî bi heqîqet baweriya me ew e ew tiştê bi ser êzidiya hatî bi hemû mena kelîme cînosayd bû dijî wan hatiye kirin û her pêngaveka lazim bît bo hindê Ev meseleye navneteweyî bête kirin û dewlî yên bête nasîn hikûmeta Herêma.